Di heyama hefteya borî de 29 endamên rêxistin û partiyên ENKSê her wiha rojnamevan piştî xwepêşandanên encûmenê li bajarên Tirbesipiyê û Çilaxa û Girkêlegê her wiha di merasîmên pêşwaziyê her du şehîdên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYDê ve girtine. Hin ji wan serbest hatine berdan û hin jî hîn di zindanên PYDê de ne. Duh di merasîmên pêşwaziya cenazeyên her du şehîdên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo, çekdarên PYDê heşt endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Li gorî zanyariyên hatine bidestxistin û li gorî daxuyaniyên fermî ku navê wan girtiyan ev in, Kazim Ehmed, Dijwar Elî, Bêkes Hemîd, Bad Îdrîs, Mahir Ehmed, Serbest Fehmî, Ferhad Kemal, Ezzedîn Melle ku hemû jî endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ne. Her wiha di dehê vê mehê de, demjimêr heştê êvarî, çekdarên PYDê êrîşî civîneke Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyayê li gundê Mustefawiyê kirin û endamên wê civînê ku di nav wan de jin jî hebûn, girtin û ji bo navenda wê esayîşê ya li bajarê Rimêlanê hatin veguhestin û ew kesên hatine girtin ev in, Mişal Ebdo endamê Encûmena Navçeyî ya PDKSê, her wiha endamên Encûmena Şaxî yên bi navê Riyad Qasim, Ciwan Ellawî, Hesen Xalid, Sebrî, Rakan Ehmed, Mîdya Ebbas û Rêbîn Ehmed. Her wiha di şeva heman rojê de çekdarên PYDê her yek ji Ebdulrehîm Elî, endamê Desteya Rewîşkar ya PDKSê û Kazim Xelîfe, Serokê Xwecehiya Tirbesipiyê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd û Memo Ebdulhelîm, endamê Partiya Niştîmanî û Medenî Necmiddîn, endamê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyayê û her du ciwanên bi navê Ehmed Se'dûn û Hisên Se'îd ku xelkê gundê Beyendûr in girtin û berev cihekî nenas ve birin. Her wiha li bajarê Dêrikê jî di heftê vê mehê de çekdarên PYDê derengî şevê êrîşî mala Mihemed Îbrahîm endamê Polîtbîroya PDKSê her wiha mala Parîzere Besê Ebdê endama Komîta Navendî kirin û ew girtin û piştî sê demjimêran û di bin gefa nebeşdarbûnê li nav xwepêşandanan û rijdbûna wan girtiyan li ser erkê xwe serbest hatin berdan. Di nehê vê mehê de jî di dema xwepêşandana ENKSê li bajarê Dêrikê li dijî kiryar û rêbazên PYDê yên îdeolojîkirî, çekdarên PYDê êrîşî wê xwepêşandanê kirin û destdirêjî û tundî li ser jinan, çalakvanan û rojnamevanan kirin û kamîreya Kanala Arkê desteser kirin. Her wiha endamê Polîtbîroya PDKSê Mihemed Îbrahîm, rojnamevan Azad Cemkarî û endamê Xwecehiya Dêrikê ya ENKSê Fuad Îbrahîm girtin. Her wiha bi dehan mobayl û kamîre şikandin û desteser kirin û piştî çend demjimêran Fuad Îbrahîm serbest hate berdan. Û her yek ji rojnamevan Azad Cemkarî û endamê Polîtbîroya PDKSê Mihemed Îbrahîm ji bo zindanên PYDê li bajarê Qamişlo hatin veguhestin. Piştî wê xwepêşandana Dêrikê, çekdarên PYDê her du endamên Tevgera Ciwanên Kurd yên bi navê Mehmûd Liyanî û Kawe Smaîl binçav kirin û piştî çend demjimêran ji girtin û eşkenciyê ew avêtin çoleke bajarê Dêrikê. Her wiha di dehê û yazdê vê mehê de her yek ji endamê Komîta Navçeyî ya Partiya El Wehde Ebbas Seyah û endamê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê Îbrahîm Yûsif Ferho ji aliyê çekdarên PYDê ve hatin girtin. Girtina ciwanan, rojnamevan, siyasetmedar û her yekê li dijî siyasetên PYDê rawestê berdewam e û ew kiryarên PYDê Li gor daxuyaniyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê bûne sedem ku Rojavayê Kurdistanê vala bibe û rewşe gelekî xirab bibe û tu karên hevbeş bi birayê xwe yê Kurd re qebûl nake. Di demê ku PYD hêzên leşkerî bi dehên grûpên netewên din re ava dike, her wiha Partiya El Be'e jî civînên xwe bi normalî li bajarên Dêrik û Rimêlanê li dar dixe li pêş çav û parastina çekdarên PYDê ve.